ای اوی که هری باش دپارێزە ما هر دائیم بپارێزە و دبن محافظه خود بهیله ما بگیهینە ئیخلاسا تام ئەمەلێ قەنج و ئیمانا کامل دمجارە دین و ئاخرەتا مەدە ببە ئالیکارێ ما ji talûke û qisawetên ku haya me jê tinenin bipارêze û ji bo demeke herî kin be jî me bi nefsa me re rûbirû nehêle. Ey Xwedayê me, em zanin ku gunehên me tu zirarê nadin cenabê te û dîsa em zanin ku bexşandina te jî ji xezneya te tu tiştî kêm nake. ji xezna xwe ya bêdawî ji me re zêde zêde îkram bike. Me efû bike, ji kerema xwe qusirên me bibexşîne, li me merhemet bike. Xwediyê me, alîkarê me her tu yî. Li hemberî komên kafiran tu alîkariyê bide me. Ji bilî te alîkarê heqîqî tu neye. Heger tu alîkariyê nedî me, rewşa me wê pir xerab be. Lewra dijminên me pir zexmin. Tenê bi alîkariya te em dikarin dijminên xwe têk bibin. Me bê alîkarî perîşan neke ey Sultanê Sultanan. Amin.